Hetanî 60 û 70 jî ev pergala asîmîlasyona ser muzîka Kurdî, li ser çanda Kurdî ew dimeşîne, bi zanîn û bi stratejîk dimeşîne. Heta sala 1967 de jî 1788 heb melodiyên Kurdî dîsa evana dicivînin di dîwara. Li hember asîmîlasyonê bi rastî gava ku meriv bêje ciwanê Kurd divê çi bikin ev ya pirsekî hinek firehtir e, ne tenê di warê muzîkê de ye. Di serî de divê ciwanê Kurd bi ziman Bi taybet ji bo muzîkê. Di serî de divê ciwanê Kurd bi zimanê xwe biaxivin. Li kolana, li bazara, li kuça, li devera û li mala xwe û bi zarokê xwe re. Di serî de divê ku bi zimanê dayikê bipeyivin. Gava ku bi zimanê dayikê bipeyivin, ew rîtma peyva wan ê Kurdî ji xwe ew ê ew ka muzîka Kurdî jî ji xwedîderketina muzîka Kurdî jî bi xwe re bîne. Divê ku muzîka Kurd ji bo ku li xwedîderketina muzîka Kurdî jî divê carekî di vîra de biçekî jî hesasiyetek din ê nîşan bide. Mesela Weysî Xoca jimart gelek mala jimart. Wekî Celal Güzel, Ses Nûrî, Sesî Güzel, Muzaffer Sarı Sözen û ev ên din. Evana çi kirine? Me navê wan jimart û me got ew qas kilama civandine filan û bêvan. Lê evana çi kirine? Ez wekî nimûne çend navê çend kilama bidim ew ê. Destûra we be binê. Wekî her kes li vî deverê her kes dizane kilamekî Kurdî heye û yek mûmik, du mûmik, sê mûmik. Ew ya wergerandin bir mûmdir, îkî mûmdir. Ya duduya henê bînin desta kir, gotin kinayê getiranê. Ya siya lawo destê min berde, gotin makaram serê va ava. Hetanî ku kilamekî aram hebû Almasta min ji dersê tê, ji dersê tê ya ji dersê tê. Hetanî bi wê kilamê jî wergerandin Tirkî. Ev Nîzameddîn Arifçê ku niha ji alî xortên Kurd ve baş tê naskirin ku hunermendekî ev. Bi rastî li ser wî jî min nivîsand ku divê ku lêborînekî ji gelên Kurd bixwaze heta niha tu dengekî jê de nekiriye. Yanî lêborînekî deyndar e lêbor deyndar e lêborînekî ji gelê Kurd re ye Nîzameddîn ji ber ku yanî ez nabim çima kaseta wî bi Tirkî bû. Ez dikarim wê jî bipirsim lê ez nabêjim çima bi Tirkî bû. Lê ez vêya bi evkekî tundî jê re dibêjim. Çima hemî kaseta te hemî kilamên Şivan Perwer bûn, yê Aram Dikran bûn û tu verdigerînî Tirkî. Te beriya wî röportajek da, te got ku tên kilamên Kurdî vediger, melodiyê Kurdî vedigerîn, li ser melodiyê Kurdî gotinên Tirkî bi cî dikin û dibêjin evana Tirkî ne û ser tu di wê zanînê de yî. Niha bê mesela Weysî Xoca anî ziman got Beşîr Kaya. Beşîr Kaya ne kesekî di wê zanînê de bû. Min bi Beşîr rehmet kiriye, niha Xwedê rehma xwe lê ke. Min wî jî baş nas dikir. Ne kesekî di wê zanîna neteweperwerî an çandî an ew wê de bû. Piçekî jî li pey popularîteyê bû. Wî got qey ku ez tişekî ewa bikim ew ê kasetên min zêde bifiroşin ez ê bibim hunermendek navdar. Wî bi wê hesabê dikir, ne di wê zanînê de bû. Lê Nîzameddîn Arîş di wê zanînê de bû. Keko di dinyê de ev ya bi destpêk e. Qasî hunermendên Kurd êdî huner kiribûn tune. Yek carna ji xwe nekir û gijî hunermend in. Yek carna ji xelkê re kir. Amûra ewilî yekta bi zimanê Sumerî jê re gotin lûte, lawta. Lawta, lûte yanî lawta. Bi zimanê Sumerî lawta yanî tek tê. Piştî wî du ta çêbûye. Di dema Îslamiyetê de jî Êzîdiya bi kar danî, hîn jî Êzîdî bi kar bîne. Îcar piştî Îslamiyet bandora xwe li ser axa Kurdistanê kir, ji bo wê dutayê gotin sazê şeytan. Di nava xelkê de heram kirin. Lê ew saz Êzîdiya ji navî hênka gotin bizikê, hênka gotin biskê. Bisk ji bo biska jinê pîroz, bizikê jî ji bo teknolojiyê. Du bi nirm eger îro li Yunanistanê amûra bizûlî koka xwe ji wê ye. Nav jî ji wê ye. Buzûlî ne yê Îran Yunan. Ji bo ya ku Seîd Nûrsî û Mehmed Şêxo jî lê dixin navê wê bisk e. Bizikê. Biskê, biskê, biskê. Erê, biskê. Ji ber vê qasê jî mesela tembûra min navê sêta ye. Ama di dema ol Îslamiyetê de Elewiya Yersaniya, Yersaniya, Horesaniya, wana yani îro herema Kelhûr û Hewreman û wan heremana wan lê dixist. Di wê demê de ji bo yekî ew. Baweriya wan îslamiyet bû lê ne sunnî bûn, henîfî û malikî hanbelî nebûn. Ji ber vê qasî êwan negotin heram in, mîna êzidî gotin tembûr yanî amûrê niyet derbaskirinê, kêm dem derbaskirinê, dembûr, tembûr, wê navê dan lê kirin. Amûrên kurda herî ew cî wî vekirî. Îca yek yekî dayî zaya. Dîlan, Erzirom, Sêwas, Meletî, Gimgim, Dîlok, Riha, Amedê û Xarpêtê 735 trafîk bû. Paşê 1944 a de jî dîsa li Xarpêt, Dêrsim, Çewlik û Mûşê 293 trafîk bû. Sala 1950 de li Wan, Qers û Agiriyê 373 trafîk bû. 1952 de li Sêrt, Mêrdîn û Bîtlîsê 204 trafîk bû. 1961 de li navê Radyoya Enqerê ji Erzirom, Wan, Qers, Colemêrg, Erzîngan, Amed, Xarpêt, Riha, Dîlok, Bedlîs, Mûş, Çewlîg û Sêrtê dîsa 801 kilam. 1967 de li Erzîngan û Dîlokê 1038 kilam. 1971 de jî dîsa li Erzirom û Qersê 250.